Grafîkek berhev kire grafîka me jî gelekî taybet. Ew jî bi helkefta wê çendê ku Lionel Messi şeva çûyî piştî wê yekê ku karî du golan bi lêdana rasta xwe tomar bike. Rekordek nû tomar kir. Da bizan rekorda wî çi ye. Slaydeke me dest pê bikin. Ev mirovên dibînin. Rastî rastî yarê kerek lê hatiye tu guman li wê kê nîne. Eger bibêjî baştirîn lîstikvanê canê Jordi Alba piştî dayê hatina yariya şeva borî jî axaftinek balkêş kir. Got topa zêr bû navê hemî direwin. Ji ber ku Messi bêguman baştirîn lîstikvanê cîhanê ye û tu kesek jî guman li ser ev yekê nîne. Da bizanê Messi ew ejmar ew rekordê tomar kirine çawa ne. Messi bû pêşenga golkarên La Ligayê. Beriya vê yariyê neh gol hebîn li pileya duemîna golkarên La Ligayê bû. Du gol tomar kirin li hemberî Espanyol bû xwedanê 11 golan û niha jî golkarê La Liga Îspanya ye. 11 golên wê tomar kirine. Di 13 yariyan de heşt asîstên wê hene, 47 şûtên wê hene. 96 xulekan jî Lionel Messi goleka wî ji bo Barcelona ji hevrikiyên La Ligayê tomar kiriye. Slayda duemîn çi dibêje? Messi pêşenga golkarên 2018. Ji bilî ku golkarê La Ligaya di werzê 2018-2019 golkarê hemî Ewropayê jî li sala 2018 47 golên wê tomar kirine di 51 yariyan de 24 asîstên wê hene Ronaldo hevrikiya wî dike çar hatrîkên wê jî hene du penaltî jî gol tomar kirine Lionel Messi ev ew ku min got çi guman tê danîne êke li baştirîn yarîkerên cîhanê di ber evan amaran e. Ah Messi pêşenga golkarên 2018 bû me ew behs lê kir û Messi ez bawerim ev hate danan zortirîn lêdanên rastewxwe ne ku tomar kire. Messi di sala 2014 heya niha zortirîn lêdanên rastewxwe tomar kirine ku ew jî 44 lêdanên Rastewxwe ne. Yekem li sala 2008 bû li hemberî tîma Atletico Madrid yekem lêdana wî ya rastewxwe yekem faul an ku zerbe hurre başî tê bigehin. Li sala 2008 bû Lionel Messi tomar kir li hemberî Atletico Madrid. 2009 an yek, 2010 dîsan golek bi lêdana rastewxwe tomar kir 11 yek. Li 2012 heft lêdanên faulê an ku rastewxwe tomar kiribîn. Du li wan jî li hemberî tîma Real Madrid bi her du gol jî li Iker Casillas tomar kirin. Yek li Cama Super yek jî La Ligayê 2013 sê lêdanên rasta xwe, 2014 çar lêdanên rasta xwe, 2015 Messi çar lêdanên rasta xwe tomar kirin, 2016 jî heft lêdanên rasta xwe, 2017 jî pênc lêdanên rasta xwe, 2018 jî sê lêdanên rasta xwe heya niha Lionel Messi tomar kirine. Li La Ligayê jî li pênc xolên Ewropa kes nê hevrika wî bike. Pênc xolên mezin Ewropayê. Zortirîn gol lêdan rasta xwe li wê demê li sala 2014 tomar kir. Messi hiç yarîkerek niye hevrikiya Messi bike. Eger tîmên Ewropayê hevrikiya Messi bikin li lêdanên rasta xwe. Bi curekê Messi li sala 2014 pê de zortirîn lêdanên rasta xwe gol kirîne. Messi li 19 lêdanên rasta xwe gol kirîne. Bi giştî ewên ku hevrikiya Messi dikin tîmên mezin Ewropayê ne. Juventus 18 caran lêdanên rasta xwe tomar kirine li 2014 pê de. Kewate yarîkerên Juventus bi hemiyan 18 gol tomar kirine. Lionel Messi bi tenê 19 gol tomar kirine. Yarîkerên Real Madrid 14 lêdanên rasta xwe gol tomar kirine. Olympique Lyon 14 gol, Roma 14, Bayern München 13, Paris Saint-Germain 12, Monaco 12. Aha ew e ku ez bêjim guman tê danîne Lionel Messi baştirîn yarîkerê mêjû ye. Niha yarîkerek niye hevrikiya Messi dike, tîmên mezinên Ewropayê ne eger hevrikiya Messi bikin. Em ê biçin slaydek din, dawî slayda me ye. Bo yekem yarîzan 13 salan li ser êk zortir li 10 golan tomar bike. Wêca 10 golan, 11 golan, 15 golan, 20 golan, 30 golan, 40 golan. Li 2000 û anku li 13 salan li pey hev Yekem yarîkerê her salekê jimara golên xwe li 10 golan derbas dike. 2006-2007 14 gol tomar kirin li werzê Rod van Nistelrooy li Real Madrid bû golkar. 2007-2008 10 gol tomar kirin Guiza li Real Marca bû golkar. 2008-2009 23 golên wê tomar kirin li werzê li La Ligayê Diego Forlanê Uruguay bû golkar li Atletico Madrid. 2009-2010 Messi 34 gol tomar kirin ku di ev werzey de nekarî naznavê golkar dest bixe. 2011-12 pênce golên wê tomar kirin bo golkar 2012-2013 46 gol Lionel Messi tomar kirin. 2013-2014 28 golên wê tomar kirin. Luis Suarez bo golkarê wê demê. La Ligayê 2014 2015 jî 43 golên we tomar kirin. 2015 2016 Lionel Messi 26 golên we tomar kirin. Her wiha 2016 2017 37 golên we tomar kirin. Dua wî car jî 2017 2018 Lionel Messi 34 golên we tomar kirin. Niha jî Messi li sala 2018 ji bo 2019 ev werzeyê ku em tê de ne ji Ewrikê La Liga 11 gol wê tomar kirîne û pêşenga Golkarên La Liga Îspanya jî girtîne pê giştî ev amarên Messi bûn ew rekordên bi du golên rastewxwe şeva dî tomar kiriye hatine tomar kirin.